Partiya Demokratîk a Gelan HADEP jî lîsta namzedên xwe ji bo hilbijartinên heftê Hezîranê eşkere dike û cihên wan namzedan jî destnîşan dike ku postên bilind di HDP'ê de wergirtine. Li gor lîsta HDP'ê Selahedîn Demîrtaş li Stenbolê, Figen Yuksekdag li Îzmîrê, Sirri Sureyya Önder li Enqerê û Leyla Zana jî li Amedê wê bibin namzedên HDP'ê. Heta niha 1501 kesan xwestine bibin namzedên HDP'ê û ji bo destnîşankirina 550 namzedan wê nav wan têkevne sîstemekê. HDP komîsyonek ji 15 kesan ji bo karûbarên hilbijartinê pêk aniye û hevserokên HDP, KCD û DBP endamên wê komîsyonê ne ku biryara îro her şeş hevserokan li Enqerê bicivîne. Li gorî rapirsiyekê ku HDP li seranserî Tirkiyê pêk aniye, HDP wê bikaribe benda 10% derbas bike. Alîkarê Serokwezîrê Tirkiyê û herwisa berdevkê hikûmeta Tirkiyê Bülent Arınç duh ragihand ku HDP wê di hilbijartinên heftê Hezîranê de di navbera 11% hetanî 12% ji dengan bi dest bixe.